Navê Xwedê mezinê dilûvan 29 heyva 11 2025 qeza Çelê û serê Kela Çelê. Ev kele jî geleka bilind e û cihekê kevn e ha eve ye. Gelek şer jî li varayê çêbûn min û li vêrê bajêrê Çelê ha wekî hîn dibînin em vê gavê li hindav bajêrî. Eve hû satêt. Pîrmî sevegya kevne we nîne. Belê eve ke Şer li vara çêbûyne. Şerek mezin li vêrê tot kirin. Heft coron çelê sotî vêrê xwe yê muhafize kirî. Ê Li rexê hefala lê bûn, vêrê jî bi silman lê bûn. erê. Heft salan vêrê sotî xwe li vêrê muhafize kir vê kelê. Eve jî Ha. kelo çelê ye. Belê belê. Erê eve hûsa jûr da. Seyda te xweşiyek bir tu jî hel hatiye vêrê. Qur'anê geleka xweş bû esas wasta. Bila bes bû te siheteka geleka baş bû dê dê inşallah siheta te xweş bî. Eve jî xalê Emîn e. Xêra Ser serê min. Cihekê gelekê xweşe yê bilind e. Ew ê helxorê jî biyodrê ye. Ew ê hejî serê çiya befro hatî. Ev e hajûr do dîsa ev rexe jî ev her çelê ye. Ha wisa têt. Vê gavê em ê li hindav. Ev e wisa çî çime rexê dî jî. Were Silêman were. Were dê xwe te de dê siheta te xweş bît. Ev e hûsotê te ve hemî ev e cihêt kovlê dikelê ne li vêrê. Ev e ev e dîsa li vêrê. Ev e bajêr e. Ev hû sotêt wê te jî derecin ew derecê te li vê rexî mirov jê heltêt û li vo derecê te dê jûr do çît. Ev e dereçkin ev e jûr do çine xwarê. Ev e. Ha wisa.